Navê min Nacî Qehreman. Yanî em wekû civaka Êzidî ji hemî civaka zêdetir em me dît yanî pêdiviyê civaka me bi hêzekî parastinê heye. Wekû hêzekî Asayîşa Êzidxanê were avakirin. Niha jî Asayîşa Êzidxanê hatiye avakirin li ser fikr û felsefeyê Rêber Apo. Yanî çinku ji dîrokê heya nuha yanî bêjin her kesê ku hatiye em bêjin li hatiye li Şingalê de xwe dayî naskirin gotiye em ê vê civakê biparêzin. Her dema ku em bêjin dijminekî hov, dijminekî dagîrker xwestiye êrîşê bîne ser vê civakê wê hêzê ev civak berdaye rû bi rû bir û qetil'amekê kirîne. Ema roja me ya îro de em bêjin Asayîşa Êzidxanê hatiye avakirin ji bo nirxê civaka Êzidî, ji bo gelê Êzidî biparêzê li her alî de rol û mîsyonê xwe dileyîzê yanî Çimku li her aliyekî di her demekî ku dijmin bixwazibe yanî hem bi şerê taybet hem ku êrîşekê bîne ser civaka me ya Êzidî, Asayîşa Êzidxanê pêşiya xwe de dibîne. Asayîşa Êzidxanê jî bersiveke ji bo hemî dijmina û neyara û hova. Yanî niha jî em karin bêjin ji sedî bêjin 90 jî civaka me ya Êzidî parastiye, li ser axa xwe ye, li ser warê xwe ye. Çimku hêza wê hatine avakirin, çimku Asayîşa Êzidxanê hatiye avakirin. Ji ber ku heta niha jî çi hêzê ku hatiye vê derê her jî ku ti carê ku êrîşek hatiye dev ji me berdaye em bi tenê hêlane. Ema roja me îro de jî keç û xortê Êzidxanê bêjin wekî ciwanê Êzidî xwe rêxistin kirine, xwe komî serhev kirine, hêzê xwe ava kirine jî ji bo ku karibin civaka xwe, gelê xwe yê Êzidî ji her qetil'amekê, ji her êrîşekî hovane biparêzin. Û niha jî em gihiştine wê astê, Asayîşa Êzidxanê jî hatiye avakirin û rewşa Şingalê jî em giştî dibînin piştî ku asayîş hatiye avakirin li her alî de jî parastiye. Hem wekû ku tiştê dijmin dixwazibe bike li ser gelê me yê Êzidî bi şerê taybet bi tiştê dî dixwazibe ser civakê bide meşandin ew ê nikaribe li gor dilê xwe hereket bike çimku Asayîşa Êzidxanê li pêşiya wî de bersivek e. Helwesteke li beramberî wî tiştî. Niha jî em wekû ciwanê Êzidî em xwe rêxistin dikin, em xwe perwerde dikin, em hêzê xwe ava dikin, em hêzê xwe berfireh dikin. Ew jî li ser fikr û felsefeyê Rêbertî, li ser fikr û felsefeyê Rêber Apo. Çimku fikr û felsefeyê Rêber Apo herî nêzîngî baweriya gelê Êzidî ye, nêzîngî baweriya civaka Êzidî ye. Ji bona wê jî em jî wekû ciwanê Êzidî em xwe li ser fikr û felsefeyê Rêber Apo em xwe perwerde dikin, em xwe zane dikin. Ji bo ku em karibin civaka xwe ya Êzidî em biparêzin, em nehêlibin carek dî êrîşekî wekî 2014 bi serê gelê me yê Êzidî were. Ji bona wê jî em niha li em niha jî xwe perwerdeyekê dinin, perwerdeyekê re derbas dibin. Ji ber ku em xwe bi fikr û felsefeyê Rêbertî hem aliyê îdeolojî de hem aliyê fikrî de hem her alî de em xwe perwerde dikin ji bo ku em karibin bibin bersivek ji dijmin re. Yanî niha ev pirsekî li cihê xwe de ye. Gereke însan têkeve lêkolîn de. Gereke însan ser vê pirsê, însan rojane vê pirsê ji xwe bike. Taybet em wekû civaka Êzidî. Yanî niha civaka Êzidî yanî her dema ku fermanek hatiye jî ku bi rû bi rû ber û qetil'amekî bûye, sebebê wî tiştî çi bû? Ji ber ku ne civaka Êzidî xwe diparast. Ji ber ku hêz ji derve hatîn wan diparastin. Ew hêzê ku bêjin li aliyê bêjin li ser sîstema dewletekê ji bo berwenciyê xwe li van dera diman. Yanî em bêjin wan ew Şingal bi rê ve dibir. Niha em bêjin em wekû civaka Êzidî ku em karibin xwe bi rê ve bibin wê çawa bê ku heke em wek gelê Êzidî, wekû ciwanê Êzidî ku heke em xwe neparêzin û em hêzê xwe berfireh nekin û em xwedî li axa xwe dernekevin kes wê me neparêzê. Çimku 74 ferman hatine jî her êrîş ji der her hêz ji derve tehkûmê li ser vê axê kiriye gotiye em ê vê axê bi rê ve bibin û her dema ku dagirkerek jî hatiye wan hêza yanî ji bo Şingalê dilopekî xwînê jî nedaye yanî niha roja me ya îro de jî yanî belî ye berçav e jî wekû Asayîşa Êzidxan hatiye avakirin. Ciwanê me yê Êzidî jî karin beşdar bibin navê hêzê, navê hêzê ku karibin serê xwe ji bo axa xwe, ji bo dînê xwe, ji bo miletê xwe, ji bo gelê xwe bidin. Niha Asayîşa Êzidxanê jî li ser wî esasî piştî ku hatiye avakirin, yanî ji wî dema ku hatiye avakirin heya niha jî em bêjin çi pirsgirêkî wisa ku derketibin pêş li aliyê ku dijmin bixwazibe bileyzê tiştekî wisa nîne. Çime? Çimku em ciwanê Êzidî ne, em gelê Êzidî ne, em xwediyê vî axê ne, em ê canê xwe jî bidin, em ê nehêlibin dijminekî dagirker were ser axa me, dest bavî jê dayikê di me, xwişkê di me, zarokê di me, bavê me em ê nehêlibin. Ji ber ku em hêzek in ji bo vê civakê ne. Kes kesî naparêzê. Gereke her kes ew xwe biparêzê. Hêzekî ji derve nayê min naparêzê, canê xwe ji bo min nade. Ez xwediyê vê axê me, ez ê karibim canê xwe ji bo axa xwe bidim, ji bo miletê xwe bidim, ji bo ola xwe bidim, ji bo dînê xwe bidim. Ji bona wê jî bangawaziyê me ji hemî ciwanê Êzîdî re heye beşdarî nav van hêza bibin. Çimku ev hêz hêzê vê axê ne, hêzê Şingalê ne, xwediyê Şingalê ne û ew ê dehan bêtir karibin bi rêya van hêza wê karibin li her alî de baweriya xwe, ola xwe, dînê xwe, axa xwe wê karibin biparêzin. Yanî civakekî ku bê parastin bê wê ew civak nemînê. Çawa ku em bêjin yanî 2014 çimku em gelê Êzidî em bê parastin bûn, heya roja me ya îro jî tu meyzekî bi hezara dayikê me, xwişkê me, birayê me berze ne. Çimku çimku em hêzekî bê parastin bûn. Ev rastiyek e, ev heqîqet e. Hema roja me ya îro de jî yanî tu dibînî yanî dijmin êrîşî me dike, em li ber xwe didin, ew nikarê zirarekê bigehîne nav civaka me de. Piştî ku Asayîşa Êzidxanê bêjin hêzê dî hatine avakirin li aliyê îrada Meclisa Xweser de, Niha jî dijmin bi çi şêwayî nekarî wekî ku dixwaze bileyzê, dest bavêje nirxê vê civakê, dest bavêje gelê vê civakê. Çimku hêzekî vê civakê hatiye avakirin. Em bêjin wekû Asayîşa Êzidxanê niha di ber çav e yanî çimku li her alî de 24 saetê xwe, şev û rojê xwe em dikene yek ji bo ku em karibin gelê xwe ji bin vê şerê taybet, ji bin vê siyaseta dewletê de ye meşandin, siyaseta qirêj em karibin biparêzin. Li ser wî esasî jî yanî niha me got gelekî bê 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 parastin bê ew nê nikaribe wê gel wê nemînê. Hema gelê ku gereke her gelek ew bi xwe parastina xwe bike. Hêzekî ji derve hêzekî biyanî wî gelî naparêzî. Gereke gel bi xwe parastina xwe bike. Êzidî bi her awayekî gereke xwedî li axa xwe derkevî. Ne tenê ku em bêjin însanekî were hêzê eskerî yan bêjin yanî pir tiştê ku ji bo civaka Êzidî li nav fikr û felsefê Rêbertî de niha li Şingalê de hene berçav in. Li meclisa xweser de her însanekî ku karibe li meclisê de, li YBŞ'ê de, YDŞ'ê de, li Asayîşa Êzidxanê de, li PAD'ê de, li her alekî de karibe cihê xwe li vir de bigire. Em karibin beşekî ji şerê gelê şoreşgerî bidin destpêkirin. Her însanek xwedî li axa xwe derkeve. Her însanek em bêjin dayik, dayik jî xwedî li taxê xwe derkeve. Em bêjin bavê kal jî xwedî taxê xwe derkevin. Ciwanê ku nikaribe were quwetê eskerî berevaniyê ji vê axê bike, bila dehan bêtir li taxa xwe de baldar bê. Ji bo ku dijmin nikaribe wek tiştê ku dixwaze li ser civaka me bileyzê. Ku heke em karibin şerê gelê şoreşgerî bidin destpêkirin, em ê tu cara em ê nehêlibin siha dijmin jî li ser vê axê nemînê. Bi şerê gelê şoreşgerî wê siha dijmin jî li ser axa me nemînê û em ê karibin mafê xwe, heqê xwe bi dest xwe ve bînin û em careke dî bi rû bi rû ber û qetil'amê wek 2014 nebin. Tiştê ku ji me Êzidiya tête xwestin ev e û ji her Êzidiyekî tête xwestin û Şingal hebûna Êzidiya, Şingal nasnama Êzidiya ye. Ku Şingal nebe Êzidiyatî nîne. Ji bona wê jî gerek e her însanek xwedî li axa xwe derkeve, xwedî li Şingalê derkeve.